ji çapemenî û raya giştîre. Îro salvegera pêncan a damezrandina yekîtiya ragihandina jin yere jî ye ku weke pêwîstiyekê dîrokî û rêxistinî ji bo afirandina çapemeniya azad û demokratîk hatiye destpêkirin. Da ku dûzên jinan û civakî nîşan bide û li dijî zihniyeta baveksalar a ku hebûna jinan bi dirêjahiya sed salan paşguh kiriye tê dikûşe. Damezrandina yere jî ne tenê gavekê rêxistinî bû. Lê encama dana heva têkoşînekê demdirêj a jinan di qada çapemeniyê de û fedekariyên mezin ên ku jinên rojnamevan di oxira ragihandina rastiyê de hate avakirin. Em bi vê bûnê hevreyên xwe yên şehîd Cîhan Bilgîn, Dilîşan İbiş, Eylûl Nuhilat, Ruhenda Afrîn, Dilovan Gever, Arîn Cudî û hemû kesên di oxira avakirina ragihandinekê jinan a berxwedêr de jiyana xwe feda kirine bibîrtînin. Dengên wan bûn çira û rêya têkoşîna me ya berdewam rûnê kir. Em rojnamegeriyê weke amûrekê berxwedana fikrî û rêxistinî dibînin. Di dirêjahiya serdeman de saziyên rojnamegeriyê yên li ser zihniyeta baveksalariyê hatine avakirin, vê zihniyetê di têkoşîneka civakî de xwir dikine û pirzgirêkên jinan di nêrînekê teng de dinirxînine. Ji çerçoveya şikandina vê rêbaza desthilat û baveksalariyê ya ku li ser jinan hatiye ferzkirin, em dibînin ku damezrandina qadekê rojnamegeriya azad pêwîstiyekê bingehîn bû. Li ser bingeha felsefeya rêber Abdullah Öcalan ku azadiya jinan bingeha azadiya civakê ye, em bawer dikin ku dengên jinan di rojnamegeriyê de gavekê cewheriya ber bi avakirina civakekê adil û azad de ye. Her çend tecrübeya yere jê tenê 5 sal dom bike jî li ser mîrateyekê xurt û berfir hava dibe ku demeke dirêj e sazûmankirina baveksalariyê dixe berlêpirsînê û hewl dide alternatîfên wê biafirîne. Yere jî wek yek ji formên vê sazûmankirina alternatîf derdikeve pêş. Xebata me ji komekê jinan dest pê kir û di avakirina modelekê nimûne ya rojnamegerî û xebata çapemeniyê de bi hevkariya rêxistinên jinan ên hundirê saziyên çapemeniyê yên giştî li kêleka bidehan saziyên rojnamegeriyê û weşanê yên jinan bi ser ket. Îro bi zêdeyî 500 rojnamevan û nûçegihan yere jî çalakiyên xwe di tevahî warên çapemeniyê de berdewam dike. û cihê xwe weke dika alternatîfa çareserkirina dûzên civakî, jîngehî, aborî û siyasî xwir dike û giringiyê dide pirzgirêkên jinan. Li Bakur û Şilatê Sûriyê jinên rojnameger rolekê pêşeng davakirina rastiya şer û berxwedanê de ji cîhanê re lîst. Ew digihandina dengê gel de bi rêya belgekirina her kêleke têkoşînê li dijî dagirkeriyê, talankirin û wêrankirina li dijî binasaziya civakî bi ser ket. Jinên rojnameger ketin eniyên pêş û bi ısrarekê mezin li hemberî hewldanên bêdengkirinê û çewsandina rastiyê sekinî. Rojnamevan ev yek bi kamera, deng û pênûsên xwe weke alavên berxwedan û eşkerkirina rastiya kirine. Rûxme zêdebûna krîzên siyasî, aborî û mirovî li rûşilata navîn û cîhanê em diyar dikin ku projeya me ya avakirina ragihandina demokratîk a azad nasekine. Em têkoşîna xwe ya ji bo ragihandina rewşa jinan û têkoşîna gelan nîşan dide berdewam dikin ku hişmendiya civakê ber bi nirxên azadî wekevî û jiyana hevbeş bi pêş ve dibe. Bi vê bûnê em silavên xwe yên serhildanê ji her jinekê ku zeviya ragihandinê de dixebite û ji her jinekê ku di avakirina dengê azad û serbixwe de alîkar de dişînine. Em diyar dikin ku em pabendî dewamkirina rêya me dest pê kiriye ne û em ê armancên yere jî pêk bînin. Bijî şehîdên ragihandina azad, bijî têkoşîna jinan a di oxira rastiyê de, bijî yere jî.